ev deb û hemû demên we xweş bin. Heval bira, dost û temaşevanên hêja. Em bi bernameyeke nû ya rûpelek ji dîrokê li pêşberî we ne. Rûpelek ji dîrokê Kurd 4. Heya niha me 3 bername çêkirin. Rûpelek ji dîrokê Kurd 1, 2, 3 û ev jî ya 4 ye. Bi taybetî di vê bernameyê de ez dixwazim li ser dîroka Kurda ya piştî salên 1600 sekinim. Yani piştî peymana Qesra Şîrîn û Kurdistan axa gelê Kurd di navbera Osmaniyan û dewleta Îranê ya Safewî de hate parçekirin. Lêbelê di bernameya borî da min negotibû, ez dixwazim niha bêjim, di navbera salên hezarî û salên 1600 de weke min gotibû li Kurdistanê bi taybetî dagirkeriyeke hêzeke tune. Yani Tirk hatine melezgirtê, ji melezgirtê derbasê Anadoluya Navîn bûne bi alîkariya Kurdan. Li Anadoluya Navîn dewletên piçûkê tika çêbûne û pişra di dawiya salê 1200 de dewleta Osmaniyan çêdibe. Lêbelê destpêkê dewleta Osmaniyan piçûk e, zayîf e, her ku diçe xurt dibe. Di vê navberê de yani heya salê 1665 dewleta Osmaniyan pir zêde li Kurdistanê hukmeke nameşîne. Yani bi taybetî weke hêzeke dagirker li Kurdistanê tune. Di vê navberê de li Kurdistanê cur be cur dewletên piçûk hene. Yani dewletên qebîlan hene, malbatan hene, eşîretan hene. Min behsa mala Eyyûbiyan kiribû. û her wiha dewleta Mervaniyan jî di salê 1100 de 105 li hêla Amedê, li derdorê Amedê çêbûye ji ber ku navê dewleta Mervaniyan dîroka Kurdistanê de derbas dibe. Lêbelê tenê dewleta Mervaniyan di wê demê de tunebiye li pir derê Kurdistanê, li pir deveran dewletên piçûk yani hukmdariyên malbatan hebûne. Weke tê gotin Mîrê Botan mesela li Botan, Mîrê Botan jî xwedî hukmek kiriye. Yani li gorî wê demê weke dewleteke meşiyaye. Li gorî sîstemê wê demê hebûne. Her ku diçe dewleta Osmaniyan xurt dibe û Îstenbolê jî dikevin dagirkeriya xwe û her wiha ber bi welatên Ereban ve diçe, Erebistan dikeve bin destê Osmaniyan. Osmanî ser axa Kurdistanê jî dest pê dikin hukmdariyeke dimeşînin. Û ev hukmdariya ku Osmanî li ser axa Kurdistanê dimeşînin, rihetsiziyê dide dewleta Îranê ya Safeviyan. Ji ber vê yekê nakokî çêdibin navbera her du hêzên cîhanê de em bêjin wê demê. Nûnerên Osmaniyan û yê Safeviyan dicivin ser hev. Çend caran dicivin ser hev ji bo çareseriyê bibînin. Du cara herî dawî li Qesra Şîrîn tên gel hev li wê derê li ser hin xalan li hev dikin. Ji ber ku dewleta Osmaniyan dema xwe herî bi hêz jiyan dike, soza xwe ser Îraniyan ve derbas dike û piraniya axa Kurdistanê dike nava sînorên xwe, dike bin bandora xwe. Yani axa Kurdistanê ya ku em niha dizanin Bakurê Kurdistanê, axa Başûrê Kurdistanê û her wiha axa Rojavayê Kurdistanê di bin bandora Osmaniya da dimîne.
آخا کردستان کو نهاد نوا سینور ایران دیه او جی دبن باندورا ایرانی آداد میده سرد اساس جارا یکم کردستان آخا کردستان نوبر عثمانی و ایرانی دا تی پارچه کردن و اوه که فرمی کردستان به دو پارچه لیبلی دیساجی لسر آخا کردستانی تایبتی عثمانی حکمداریه که تر زیده نامشینه her kudiçe beguman daha zededir hebuna Osmaniyal ser Axa Kurdistan'ı çedibe lebeli veke ku komara Türka nahal Kurdistan'ı hüküm meşine ve demi Osmaniyan vusa hüküm nedmeşan. Disa Reberiya Mir Bek و آقای کردا یعنی سروک عشیرتان سروک قبیله یه مالباتان عثمانیان vergi toplukirin u carcana duvarı leşkeri deji ji Kurdan istifade kirine. Yani de dema Osmaniyada taybeti dagirkeri li ser esası tovkirina vergi u carcana ji duvarı leşkeri da istifade kirine meşiyaya. U ev rewş ji salê 1600 heya ber bi nîvê salên 1805 berdewam dike. Yani nîzikê 200 sala me dikarin bêjin piştî parçebûyîna Fermî ya Kurdistanê dagirkeriya Osmaniyan li ser axa Kurdistanê bi wî awayî meşiyaye. Di salê 1800 de bi taybetî tê zanîn ku İmparatora Osmaniyan ber bi ketinê ve diçe. Yani salê 1800 weke salên dawiya İmparatora Osmaniyan tê zanîn. Di dîroka Osmaniya da jî ev tê nivîsandin, hatiye nivîsandin. Di salê 1800 de tê zanîn taybetî hêzên Ewropî yên weke İngilîz, Fransız taybetî li rojhilata navîn hebûna xwe çêdikin, bandora xwe çêdikin. û her ku diçe ber bi salê 1805 ve diçe İngilîz li ser axa Iraqê dibin xwedî hukmekê. Li ser axa Sûriye û Lübnanê Fransız dibin xwedî hukm. û aliyê din de di navbera Osmanî û Almanan da peymanên leşkerî çêdibin. Yani bi awayeke me dikarin bêjin İmparatora Osmaniyan ji Almana di aliyê leşkerî de alîkariyê dixwaze. û hebûna leşkerên Almanan li ser axa Anadoluyê, li ser axa Osmaniyan her ku diçe zêdetir dibe. û ber bi dawiya salê 1800 ve diçe hebûna Osmaniyan, bandora Osmaniyan li ser axa Kurdistanê kêmtir dibe, bandora İngilîza zêde dibe û her wiha ya Fransıza zêde dibe. Taybetî ya İngilîza li ser axa Başûrê Kurdistanê, her ku diçe bandorê li ser Bakurê Kurdistanê jî çêdike û bandora Fransıza jî li ser Rojavayê Kurdistanê û ew jî her ku diçe li ser Bakurê Kurdistanê jî bandorê çêdike. Tê zanîn bajarên Bakurê Kurdistanê yên weke Mereşê, Gurgun û Meletî, Riha demeke dibin bandora Fransıza da dimînin. Yani İmparatora Osmaniyan ber bi hilweşandinê ve dema diçe İngilîz û Fransız dixwazin axa Kurdistanê nava xwe de pavre bikin. Yani kev berdidin axa Kurdistanê. Bêguman hêza Osmaniyan ji ber ku tune pir zêde nikare li ser axa Kurdistanê bi İngilîz û bi
به فرانسزارا شر بکن. عثمانی به تایبتی دخوازن مرکز خود بپارێزن. تایبەتی ئیستانبولê bipارێزin. Berku di aliyê din de jî êriş ji aliyê İstanbulê ve li hember Osmaniyan heye. Giraniya hêza Osmaniyan dikeve ji bo parastina İstanbulê, ji bo parastina İzmirê, ji bo parastina Ege û Trakyayê tê bikar anî. Kurdistan di dawiya salê 1800 de meriv dikarin bêjin axeke ji parvekirinê re vekiriye. Yani di aliyekî de İngiliz dixwazin zêdetir axa Kurdistanê bikin bi maldora xwe, di aliyê di de jî Fransız dixwazin bandora xwe li ser axa Kurdistanê çêbikin. Dibînin ku İmparatora Osmaniyan ber bi hilweşandinê ve diçe, ev hêzên Ewropî dixwazin jê îstîfade bikin li rojhilata navîn ji xwe re hukmdariyeke çê bikin. û salê 1800 bi wan nakokiyan, wan şeran meriv dikarin bêjin derbas dibe. Rewşa Kurda wê demê çawabiye, mixabin Kurd dîsan li gorî berjewendiyê xwe yê teng nêzik dibin. Yani dema İngiliz diçin ser axa başûrê Kurdistanê hukmdariyê çêdikin, Kurd hinekê wan bi İngiliz ara hevkariyê dikin, hinekê wan dîsa bi Osmaniya re hevkariyê dikin. Hinek dibêjin em ji bi bandora Osmaniyan dernakevin, em bi Osmaniya ve girêdayî dimînin, hin ji wan jî xwe bi İngilîza ve girê didin, xwe didin gel İngilîza. Yani yekîtiyeke nava xwe de çê nakin, nabêjin em berjewendiyê xwe yê xas ji bo gelê xwe diparêzin. Yan jî xwe nakin yek, nadin gel İngilîza, an jî xwe nadin gel Osmaniya. Yani di nava xwe de parçebûnê jiyan dikin. Mixabin weke roja îro. Çawa ku hin Kurd li gel dewleta Tirkin, hin Kurd li gel Iraqê ne, hin Kurd li gel Îranê ne, hin Kurd li gel Sûriyê ne, hin Kurd li gel Ewropîyan ne, hin Kurd li gel Amerîkîyan ne, wê demê jî bû wê awayî hineka xwe bi İngilîz de ve xwe nîzîkê İngilîza dikin, hinek xwe nîzîkê Osmaniya dikin, Osmaniya naqetin, hinekî xwe nîzîkê Fransızda dikin. Yani bû wê awayî salên 1800 diqede em tên salê yani ser axa Kurdistanê bi taybetî komkujiyên ku zêdetir çêbûne, zulma ku zêdetir hatiye meşandin, heqareta ku zêdetir hatiye meşandin, meriv dikarin bêjin bi taybetî di sed sala bîsta da bûye. Yani di salên 1900 de meşiyan. Mixabin. Yani destpêka salên 1900 her wiha destpêka salên bi zehmet e ji bo Kurdan. Weke me got İmparatora Osmaniya ber bi hilweşandinê ve çûye, di destpêka salên 1900 de êdî hebûn û tunebûna Osmaniya tên niqaş kirin. Êdî kengê Osmanî wê belav bibin, kengê axa Osmaniyan wê were parvekirin. Yani hêzên cîhanê bi taybetî wê demê İngiliz zêdetir hukmdarin di cîhanê de û her wiha Fransız çav dixin axa Osmaniyan, axa ku Osmaniya berê li ser hukm dimeşan, dixwazin nava xwe de pavre bikin. û rojhilata navîn tê zanîn ji bo hemû cîhanê dereke stratejîk e. Kîjan hêz li rojhilata navîn bibe xwedî hukm,
ew dikare di cîhanê de jî hukmê xwe bimeşîne. Ji ber vê yekê jî İngiliz û Fransız bi taybetî dixwazin li ser axa Rojhilata Navîn, li ser axa Mezopotamyayê bi taybetî bibin xwedî bandoreke mezin. û dema İmparatora Osmaniya ber bi hilweşandinê ve diçe, bi awayeke fermî jî İngiliz Iraqê bi xwe ve didin girêdan, Fransız jî Sûriye bi xwe ve girê didin, Lübnanê bi xwe ve girê didin û hineke axa Bakurê Kurdistanê bi xwe ve girê didin. û dema İmparatora Osmaniya salên xwe hilweşandinê jiyan dike, di salên 1910 wan de, di navbera salê 1915 da, di wê navberê de Kurd jî mixabin, weke min lezekî berê got, hinek xwe nîzîkê İngilîza dikin, hinek jî dibînin İmparatora Osmaniya hildiweşe, ew ê ku xwe nîzîkê Osmaniya kiribûn, çend sal berê nexwastibûn bi İngilîza re bi Fransîza re hevkariyê çêbikin, ew dibînin ku Osmanî belav dibin, li ortê dimînin. Ew jî xeyalên serxwebûna Kurdistanê dikin, lê benê bihêz ninin. Yani yê ku dixwazin Kurdistaneke serbixwe û azad ava bikin, zêde bihêz ninin, li hember hêzên weke İngilîz û Fransîza û her wiha li hember hêzên Tirkan ku piştî İmparatora Osmaniya dixwazin komara Tirk çêbikin, nikarin zêde xwe biparêzin. Dema yekîtî di nava gelekî de tune be, mixabin ew gel nikare zêde li hember hêzan li ber xwe bide. Ji ber vê yekê jî di dawiya salên ku İmparatora Osmaniyan belav dibe, di salê 1910-1915 da mixabin Kurd heşmûrde ne, belave ne. û yekîtiyê ji ber ku nikarin nava xwe de çêbikin, ji gurara axa Kurdistanê vekirî dihêlin. Di her aliyê da gur êrişê axa Kurdistanê dikin, yê ku biparêze mixabin tune. Em hatin dawiya vê beşê çara rûpelek ji dîrokê Kurd, di beşê pênca da ez ê li ser dîroka Kurdan, dîroka ku jê xûn rijiya ye bi taybetî bimînin, bi xweşiyê de silav û hurmet.